Xwe bi qanûnekî bigire ji xeyrî qanûnê Quran her qanûnekî dîneke ew jî dibin ji dînê wan. Gerek Müslüman şiyar bin nexapin bi wan hîlê wan. Quran û Kabe ji me re ne çankaya û pût meclîsî. Quran û Kabe ji me re ne çankaya û pût meclîsî. Quran dibê hukmê Xweda ji xeyrî wî delalet e. Hinek kafir jî dibêjin hukm temam ê millet e. Lewra ev kafir naxwazin dewlet bibe şerîet e. Nebî aleyhî selat we selam wextê ku Hezretî Umer rîwayet kiriye dibê rojekê dibê Hezretî Cebraîl aleyhî selam hate ba Nebî aleyhî selat we selam civat wilo qelişand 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 hat li ber pêgamber aleyhî selat we selam rûnişt ser gûzekê xwe rûnişt û çokê xwe li çokê Muhammed aleyhî selat we selam danîn û nava distê xwe danî ser gûzekê Muhammed aleyhî selat we selam peyre pirs jê re kir pirsek çi bû got îslam çi ye ya Muhammed? El îslam çi ye? Yanî însanek bi çi dibe Misliman? Însanek bi çi wasfî dikeve bin hîmaya Xwedayê Teala û Muhammed aleyhîsselat weselam dibe biratî, di biratiya Îslamê de dibe heval û hogirê me? İşte wiha dibêje El îslamu Nebî aleyhîsselat weselam ev hadîs jî tewatur e û meşhûr e. Meşhûr Cibrîl dibêjin hadîsa Cibrîl e meşhûr e yanî pir meşhûr e. İşte Nebî aleyhîsselat weselam pirsa Îslamê jê tê kirin ew jî dibêje El îslamu en teşhede en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullahi sallallahu aleyhi ve sellem ve tuqimu salate ve tu'tiye zekate ve tassammu ramadane ve tehaccul beyte in istata'te ileyhi sebile. Dibêjin Cebraîl aleyhîsselam ji Nebî aleyhîsselat weselam pirs kir got ya Muhammed Îslam çi ye? Yan însanek bi çi dibe Misliman? Însanek bi çi dikeve daîra Mislimantiyê û Îslamiyetê? Nebî aleyhîsselat weselam dibêje El Îslam û Îslam ew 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 e kî en teşhede en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullahi ku însanek bêje şahidiyê bike, baweriyê bike bi qelbekî selîm bêje bêj Xwedayê Teala pêvtir ti mebûd, ti Reb, ti îlah nîne. Îlle Xweda û pê re bêje Muhammed jî Resûl û Nebiyî nake ye ti xelet û vir û derew lê nehatine dîtin. Ew di bin hîmaye Xwedayê Tealayê de bi terbiya Rebbil Alemîn mezin bûye. Xwedayê Teala berî nubûwetê jî ti guneh nehiştiye ku bike. Ew qa paqij, ew qa dilî wî safî û heta bi di do sê cara jî Cibrîlê Emîn wextê ku Nebî eleyhîsselatu wesselam zarok e dibê tê dilî nakê dişon û ji navayê nakê necasetê û nefsê tiştê wilo derdixin heta Resûlullah sallallahu aleyhî wesellem sehaba re dibêje şeytanê min îman bi Xwedayê Teala anî. Şeytanê min tenê musliman bû yanî te dît eslî şeytanek bi însan re ye daîm weswese û şetmê lê dike daîm wî nakê tiştê batil e, tiştê ku Xwedê jê ne razî ye telkîna wan dike ya dibêje ew wîna bû mumîn, wîna îman anî. Û bi rast bê bê goman rast e çunkî Xwedayê Teala ew Muhammed aleyhîsselat weselam wesfekî nake îsmet e, îsmet guneha nakin, wextê ku tişt ne ne başî bikin yanî weke xeta dibêjin di wan de jî çi nakin ser nasekinin. Wextê ku fehm kir ku xeta ye hemen diqulube û tobe û îstîxfara xwe dike jê verdide. Îşte Nebî aleyhîsselat weselam gerek însanek wilo bawer bike. Peyrê çi lazim e? Ve yuqîmus selate û û ve ve tuqîmes selate ve kirina li mêjê yanî gerek însanek pênc weqît li mêj û taetê xwe bike û bi firset wextê ku kedestî sunnetî wî nake, nafîlî wî nake, witrî wî nake. Tiştê ku Muhammed aleyhîsselat weselam di vî dînî de aniye ji me re û gotiye evîna dînê Xwedayê Teala ye gereke mislimanek bi quwet û taqata xwe çiqa îradayî bigihê çiqa îmkanî nake xwe bigire gereke ser wê nake bisekine wa taeta bîne cî. Îce Xwedayê Teala demekî wiha gotiye Cibrîlê Emîn jî wiha dibêje çimkî ayetî kerîme ye Wema yentiqu anil hewa în huwe îlla wehyu yuha Ew Muhammed aleyhîsselatu weselam tiştekî ji nefsa xwe nabêje, her çi ji we re dibêje, her çi ji we re we'z kiriye, her çi ji we re teblîx kiriye, her çi gotina ku di heqê Quran û sunnetê de hukm û ruknê Îslamê de hatiye û tev wehî ye. Tev wehî ye ji bo lo Îmam Şafî rehîmullah. Te dît em kurmanc, em miletê Kurd giş giş yanî sedî not em ehlî sunnet wel cemaet mezhebê me jî Şafî ye. Kî elhemdulîllah Îmam Şafî rehîmullah di nav çar îmama de ê ku Qureyşî ye, Haşîmî ye ew e. Nebî Nebî aleyhîsselat weselam. Yanî belkî di wextekî de torinê Hezretî Muhammed aleyhîsselatu wesselam zarokê zarokê yanî birazînakî biraziyê Nebî aleyhîsselatu wesselam e ewîna te dît em tabiî wî ne û em dirênin ku Nebî aleyhîsselatu wesselam tiştê ku gotiye wilo dibêje. Îşte dibêje ew jî dibêje Dibêje Îslam çi ye? Îslam ew e ku mislimanek pêşî li mêja xwe bike we tu'tîye zekate û zekata xwe bide ku quwet û taqata wî hebe, dewlemend be, zengîn be, ne feqîr be. Peyre we tasummu remedane û wextê ku meha Remezanê were 30 rojî 29 roja li gora te'rîf û sunneta Muhammed aleyhîsselatu weselam ew însanê ehlê îman ku bawerî bi mislimantî û bi îslam aniye ku wîna çi bike? Li Remezanê di rojiya xwe bikire we teheccu li beytî û go quweta yê bigire Zîlhecê de here hecî heca xwe bike. Xwedayê Teala jî şertek daniye çi dibêje, Înîstete'te îleyhî sebîle, eger go quwet û taqata wî bigê û rêk jê re mevcûd be karibe here. Îca Îmam Şafî rehîmullah te dît me min em ve hedîsa dixwînin ya. Îmam Şafî rehîmullah wiha dibêje, Esteîzû billah dibêje kî sunnet wahy ye. Çawa ku Xwedayê Teala Qur'ana Mubîn de ayet nazil kirine û te dît ayeta pêşî Cebelê Nûr de di şikefta Xerra Nûr de Nebî aleyhîsselatu weselam Cibrîlî Emîn xweşanî da ku Îqra bi îsmî rabbikellezî xeleq xeleqel însane mîn eleq Bixwîne bi navê wî Rebbê ku te afirandiye, xuliqandiye ji demlakê xwîn. Yanî ji wî bi navê wî Rabbî bixwîne kî Nebî aleyhîsselatu weselam xwendinayî tune bû. Esna ev emir Xwedayê Teala pêşî yanî pêşî özel olarak ji Nebî aleyhîsselatu weselam umumî jî ji temamê Müslümana re kî bê la îlahe îllallah û Muhammed Resulullah ji temama re ev emir heta qiyametê baqî ye, gereke dînê xwe bielime, Îslamê bielime, gereke wext û wext û heyam û zemanê xwe li ber televîzyonê, li ber fitnevîzyonê, li ber tiştê batil derbas neke, îlle îmkan û quwet û taqata wî hebe gereke kitêba bixwîne û û ji xwe re binivisîne û ilmê xwe zêde bike, Ku taqat û quwetayê tune be, alimê ku ehlî sunnet wel cemaet in heq û tewhîd û dawetê jî ji însanan re dibêjin qey riyanekê bimeşe. Xwe bi qanûnekî bigire ji xeyrî qanûnê Quran her qanûnekî dîneke ew jî dibin ji dînê wan. Gerek misliman şiyar bin nexapin bi wan hîlê wan. Quran û Kabe ji me re ne çankaya û pût meclîsî. Quran û.